Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedul emin. Gelê Müslümana selama Rabbê alemê li ser we û li ser va miriyê li vê derê, li vê goristanê, li vî merzelî raketînê giya rabî înşellah. Xweda Ezze ve Celle di Qur'ana pîroz da Ji me misilmana re, ji însana re dibêje ku Estaizu billah kullu nefsîn zaiqatul mewt, her nefs dikê mirinê te'm bikiye. Em nefs in, em însan in, em li ser dinê dijîn, em jî dikê mirinê te'm bikirine. Mirin emrê Rebbê alemê ezze ve celle ye. Alimekî me kurda li şiîrekî xwe de wisa dibêje, dibê mirin emrê Xweda ye, ser seran û ser çava ye. Kî ji mirinê bitirsê, welleh îmana wî tune ye. Madem mirin emrê Xweda ye, madem em dikê mirinê tem kin, madem va qebra mala me ye, madem em dikê têkevine di nava heriyê, di bin heriyê, madem em dikê dest ji dinê bihêlin, madem em dikê terkê dinya bikin, madem em nola pêxemberê Rebbê alemê dikê dinyayê biterkînin, berê xwe bidine axîretê, mîvanê qebra tarî win, pekî çira em Semede dunê dişuxulin semede axîretê naşuxulin. Kêmayiya me musulmanê tewr zêdeyê mezin em ji bo dunê zêde zêde dişuxulin ama malesef ji bo axîretê em pir kêm dişuxulin. Xweda Ezze ve Celle axîretê li ber dilê me musulmana şêrîn bikê, mirinê di nav hişê me dernexê, Mirinê di aqilê me dernexê, Xweda Ezze we Celle li ser zatê wî fikirandinê, li ser mirinê fikirandinê, li ser axîretê, li ser cennetê û li ser cehennemê înşellah hizirkirinê bikê nasîbê me giya. Gelê misilmana ez zêde serê we nêşînim li vê derê li nav merzelê misilmana ez ji we re hedîseke pêxemberê me Hezretî Muhammed aleyhî selatu weselam pare vekim. Ê ku ji me re vê hedîsê rewayet dike Enes îbnî Malîk e. Enes îbnî Malîk sehabiyekî mezin e, deh sala li ba Resûlê Ekrem maye. Ew Enesa ji me re vê hedîsê rewayet dike. Divê ku ji wefatê Resûlê Ekrem sallallahu aleyhî wesellem re 21 ro mane. 21 ro mane pêxemberê me jî eynî nolê beşerê din wekî însanê din şerbeta mirinê vexwe. Pêxemberê Xwedê Sê mehe sê heyv ku wefatê wî ra dimînin dikeve nava ciya. Nikare herê Mescîdî Nebewîyê li pêşiya cemaetê ji wan ra nimêjê eda bike. Ku 21 roj ji wefata Resûlê Ekrem ra man, Enes dibêje ji nav ciyê xwe derket rewû me rûyê pêxemberê xwe va nihêrî, me got belkî Resûlê Ekrem bi tu nixwaşiya neketiye, rehet bû. Li ser rehetiyê Resûlê Ekrem ji nav ciyê xwe derket. Raû destmêjeke xwe taze kir, kincê xwe, libasê xwe li xwe kirin, derkete dervayî mala xwe, di nav kolanê Medînê de meşiya. Me meraq kir, me got ecebe Pêxemberê Zîşan dikê ku ve herêye. Em ketine dû Resûlê Ekrem, Pêxemberê Xwedê dimeşêye, em jî li pişt Resûlê Ekrem in. Nebîyê muhterem derkete dervayî bajarê Medînê, li destê xwe yê rastê zivirî, berê xwe da goristana Baqî. Hat li ber deriyê goristanê sekinî, destê xwe rastê bilind kir, got ku, Esselamu aleyke ya dare qewmî mu'minîn we inne înşeallah bikum lahiqûn, Selama Rebbê alemê li ser we bê ey gelê misilmana, ey miriyê misilmana, înşeallah em jî dikê werin teve we bin, em jî dikê cîraniya we bikin, em dikê hevaliya we bikine. Pêxemberê Xwedê selamekê li miriya didê, wisa dikeve di nava mêrzel. Ama hinek însan hene dikê na pirs bikin, dikê bêjin ku Seyda, tu dibêjî Resûlê Ekrem selam li miriya da, ama em Qur'ana pîroz dixwînin, em diwine mêvanê Qur'anê. Di sûreyê Qiyame ayeta şeşa de Xweda Ezze ve Celle dibêje ku Estaizu billah we ma ente bimusmi'in men fil qubur, Ew kesê mirinî û nikanin wan bihîstin bidin. Gotina Rebbê alemê vay, ama Seyda tu dibêjî ku Resûlê Ekrem hate ber deriyê goristanê, Destê xwe rakir, selam li miriya da. Ez jî dikê ji we re wisa bêjim, rast e, Quran wisa dibêje, pêxemberê me jî vê hereketê dike, ama vê tiştê ji bîr nekin, Resûlê Ekrem Quranul Heyy e, Resûlê Ekrem Quranul Natiq e, yanî pêxemberê Xwedê Qurana dicî ye, yanî pêxemberê Xwedê, ez bi zimanê me yê Tirkî bêjim semedê gon baş pêgehînin, yanî yaşayan we konuşan Quran e. Resûlê Ekrem bi hereketê xwe ji me re ayetê Rebbê Alemê tefsîr dike. Yanî di nazarê Rebbê Alemê de, di nazarê wî pêxemberî de ew kesê mirinî ne misilman in. Misilman e li ser dinê îman bi Rebbê Alemê kiriye, pêxemberê wî qebûl kiriye, wefat kiriye ketiye nava erdê ye, nava heriyê, nava axê ye. Li ser wefatê wî re hezaran sal derwest bûne, ama ew misilman e li ser rûyê dinê îman kiriye. Semede wê di nazarê Rebbê Alemê de ew nemiriye, Pêxemberê Xwedê bo vê selamê li wan miriyê misilmana didêye. Ama di nazarê Xwedê de ew kesa hatiye kuştine. Ew kesa di nazarê Xwedê de miriye. Ew kesana kî ne? Li ser dinê dijîn, li ser dinê dixwin, vedixwin, ama Xwedê nas nakin. Yanî ne bawermend in. Yanî baweriyê bi Xwedê û Pêxemberê Xwedê nahînin. Îşte di nazarê Rebbê Alemê de ew kesana mirine, ew kesana meyît in, Xweda me ji wan kesan neke înşellah. Ew nabîsin, tu çiqasî gazî bikî, tu çiqasî Quranê nîşan wan bidî, rêka rast nîşan wan bidî, cennet û cehennemê behs bikî li dev wan, ew nabîsin, ew qebûl nakin, Ew piştê xwe didine wehyê Rebbê Alemê Ezze we Celle. Ji bo vê jî di nazarê Xwedê de ew kesana mirine gelê misilmana, Xwedê me ji wan kesan neke înşellah. Resûlê Ekrem kete nav mêrzel, li ser merzelê misilmana, li ser gorê misilmana yek bi yek digerêye, ji wan re dua dike, ji wan re îstîxfar dike, darê ser neviyê xwe, tornê xwe Ebdullah kurê Hezretî Osman du dilop hêsir li ser tirbê wî zarokî dibarîne. Paşê Resûlê Ekrem darê koşekî mêrzel, koşekî gorê, Li wê derê de gorek heye, xwedanê wê gorê dayika Hezretî Elî Fatima qîza Esed e. Li ser gora dayika Hezretî Elî disekinê Resûlê Ekrem. Du dilop êsir li ser wê pîrejinê, li ser wê dayikê dibarînê, paşê pêxemberê Xwedê jê re dua dike, radibê li ser lingê xwe disekinê, berê xwe dide asîmana, Bi asîmana ve dinêre, mêze dike asîmana. Enes Îbnî Malîk dibêje, Qedereke Resûlê Ekrem li ser linga sekinî berê xwe da asîmana. Me got belkî Cibrîlî Emîn ji Muhemmedul Emîn re a vê wextê a niha wehyê tînê ye. Em wisa sekinîn, em qederkê sekinîn, Pêxemberê Xwedê wek bêhnkê berê, wek gava berê destê xwe yê rastê rakir, Pêçiya xwe yê şehadetê bilind kir, got ku, Îşte'tû îxwanî, Min bêriya xwişk û birayê xwe kiriye. Sehabiyekî jê pirs kir got, Ya Resûlallah, ma ev cemaatê, civatê li vê derê hazir, ma evene ne xwişk û birayê te ne? Na, hun sehabiyê min in. Pekî kî ne ya Resûlallah ew birakê te yê te bêriyê kirinî? Kî ne ew kar ewana ya Resûlallah? Resûlê Ekrem terîf dikiye ji me re, Birakê min e min bêriyê kirinî, Ê ez jê xeyî bimî, ew kesanan e, bi her du çavê xwe şexsê min nedîne, bi her du guhê xwe guhilê dengê min nebûne, ama heçku ez di nav wan de dijîm, ewqas zêde ji min hez dikin, rêka min xudanlixiyê dikin, sunneta min xudanlixiyê dikin, ew in birakê min, ew in xwişkê min dibêje Resûlê Ekrem. Înşellah pêxemberê Xwedê me terîf dike. Çunku me tu kesî bi va çavana Bi va guyana me Resûlê Ekrem ne dî, me ne bihîst. Em bi wî re di wî zemanî de em nejîn, em li ne dev pêxemberê xwe bûn. Me şexsê pêxemberê xwe nedî, ama ez bawer im gelê misilmana ev roke Resûlê Ekrem li mal û mezelê hewe kê biwête mîvan, biwête mêvan, hun kanin ewladê xwe, pîrekê xwe, mal û milkiyetê xwe Qurbane Resûlê Ekrem kin. Îşte ji bo wê înşallah hun birakê Resûlê Ekrem in. Xweda Ezze ve Celle ev miriyê me, ev meyîtê me li vê gorê de razanî, evene jî înşallah bikite birakê Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem. Paşê Resûlê Ekrem dibêjê ku roja qiyametê li erdê mehşerê ew xwişk û birayê min e bi wê nedîbûnê xwe bawerî bi min kirinî, ez wana roja qiyametê yek bi yek dikê nas bikime. Enes sibê sehabiyekî jê pirs kir, Ya Resûlê Xwedê, bav û dayikê min qurbane te bê, te çend roja beriya vê ji me re xutba xatirxwestinê xwend. Di wê xutbê de nêzîkê 124 sehabî, 124 hezar sehabî hazir bûn. Ev roke hemî werin li hember te bisekinin. Tu belkî wana gişkiya yek bi yek nas nekî. Tu ji me re qale. qiyametê dikiye ya Resûlallah. Heya wê rojê misilman dikê zêde biwin, dikê mîlyon biwine ya Resûlallah. Pekî tu çawa dikê nas bikiye hemiya yek bi yek? Resûlê Ekrem mîsalekê didê, örnekekê didê, qutbe ye, qaide, çavlêker e pêxemberê me. Xweda Ezze we Celle Resûlê Ekrem ji me re bikê qutbe, ji me re bikê çavlêker înşellah. Dibêjê bifikirin, hizir bikin, hûn radibine ser girekî bilind, li ser qûçeke bilind, li hember wê qûçê, li hember wî girî deyşteke hulî heye, deyşteke dûz heye, ew deyşta tijî hespê reş in, hindek hespê we hene eniyê xwe yê spî ne, çongê xwe yê spî ne, ew hespê we yê eniyê xwe yê spî û çongê xwe yê spî teve wa hespê reş diwin. Win jî li ser girê bilinda temaşe dikine. Winê di nav hespê reş de Hespê xwe nas bikin an hûn ê nas nekine? Belê ya Resûlallah em ê nas bikine. Îşte roja qiyametê ew misilmanê li ser dinê îman bi min û Rebbê alemê kirinê, ew kesê li ser dinyayê, ew kesê li ser dinê ara xwe û nimê, ara xwe û destmêjê xweş kirinê. Îşte nimêja wan dikê bi wê nûr têkevê eniya wan, Ew destmêja wan dike bo yê nûrê têkeve çonga wan e. Yanî gelê misilmana guhdarê ezîz, cemaata zêde qedirgiran, ew kesê aniha li ser ekranê xwe temaşa min dikinî, heger win dixwazin ew pêxemberê hewe pê îman kirî, roja qiyametê hewe nas bikê, win li ser dinyayê Dikê ara xwe û nimêjê û ara xwe û destmêjê xweş bikine. Yanî emelê heweyê we bi pêxemberê hewe bidê nasîn, nimêja heweyê destmêja heweyê. Ewil nimêj, ewil nimêj. Yanî nimêj, nimêj gelê misilmana. Ev roke, ev mamê me, ev birakê me li vê gorê de razayê, Xweda bi rehma xwe şa bikê, berê xwe bindêkê ser berkê gora wî çi nivêsiye. Dibêjê ku eynî wek Seydayê min gotî, Ez fanî me tiştê fanî naxwazim, ez aciz im tiştê aciz naxwazim. Min ruhê xwe teslîmê Rebbê Alemê kir, ji bilê Rebbê Alemê ez tiştekî naxwazim dibêjê Seydayê ezîz û mibarek. Gelê misilmana em fanî ne, em aciz in. Yanê em dikê mirinê tehm kin, em jî wek vî mamoyî em dikê mirinê tehm kin werin di gorê de razine. Madem ev gora mala me hemiyayê, madem mal û mezelê me gor e, Madem em mîvanê qebra tarî ne, çima em semede qebrê neşixulin? Çima em semede axîretê xwe neşixulin? Yanî suala qebrê ewil nimêj e guhdarê ezîz. Suala qebrê ewil nimêj e. Xudanê vê gotinê Resûlê Ekrem e, Pêxemberê Xwedê diaxifê. Dibêjê ku dema ku misilmanekî emrê Xwedê kir kete nava gorê, du melaîke tên wî dikêşînne ber hesêb. Jê pirsiyar dikin, dibêjin ku li serê dinê te nimêj dikir an te nimêj nedikir. Heger mabeyna wî û nimêjê xaş bê se, ew û sualê din hemî sanahî dibin, yanî qolayî dibin, yanî bersivê din qolayî karê bidê. Heger nimêj nekiribê se, bersivê wa sualê din nikarê bidê. Yanî heger em dixwazin di vê gorê de rehet bikin, Heger em dixwazin înşela li axîretê cennetê heq bikin, heger em dixwazin di roja qiyametê pêxemberê xwe nas bikin û pêxemberê me jî me nas bike, li ser vê dinyê em dikê ara xwe û nimêjê û ara xwe û destmêjê xweş bikine. Ewil nimêj e, ewil nimêj e. Bingehê dînê Îslamê nimêj e. Suala qebrê ewil nimêj e. Roniya çava nimêj e. Mî'raca misilmana nimêj e. Miftê deriyê cennetê nimêj e guhdarê ezîz. Xweda Ezze we Celle nimêjeke li ser îstîqametê bike nasîbê me hemiya û mirinê ji qelbê me, mirinê ji aqilê me, mirinê ji serê me derinexe înşellah. Me ce'da Hezretî Muhammed eleyhî selatu we selam da me şandin bide. Li ser ruhê va Miriyê li vê derê raketinê, li ser ruhê mirî we hemiya, li ser ruhê dermanê derda, Sultanê Gula, Hezretî Muhammed Mustafa, em ê bi hevdi re bixwînin Sûreyê El Fatiha.